Bi navê Xwedayê Dilovan merheba ji we re xwişk û birayên delal. Ji we re îro behsa bîranînekî xwe dikim dîsa. Sal 1987 da me ancak karî tayîna xwe ji Bayburtê bînim Mêrsînê. Ji ber ku ez çûbûm Enqerê jor da emrê tayînê hatibû miftî jî kir înat. Min şand mezrekî serê çiya 52 kîlometre jorê Toroslara. Ya havîna xelkên Mêrsînê derdikevin Zozana çend komelê ew ê çend komelên mizgeftên Mêrsînê çûbûn miracaatê miftî kiribû ya gotibû tu ciwanan avzarê teze ji Îmam Xetîbê mezûn dibin tu dî me û te melakî bi tecrübe ji girtî daye serê çiya. Ji ber em sê çar gund û mezre li cîkî di civiyan li wê derê me cum'e dikir min weaz da li wê derê. Kêfa milet ji herhalde ji weazê min re hatibûn. Miftî gazî min kir ji min re got ez ê te bidim Qizilbaxê. Qizilbax di resmiyetê de mezre bû. Lê nüfûsî wî 4-5 hezar bû havîna diçû 6-7-8 hezar ha. Bi qasî qezakî welatê me hebû yanî. Ya havînê Emniyet Amiriyê Mêrsînê kevn yani ê teqawitbûyî ew jî hatibû wê derê xelkê Xarpêtê Elazığê bû. Kurd bû teze bi Kurdiya xwe hesiya bû. Leqeba wî Kemîkiran Samî bûye. Ji ber ku pirî li xelkê xistî îşkence kirî pirî wî jî li Kurda xistî bi xwe îtiraf dikir digot efû bikin. Yan nikaribû bi rê de biçe dî extiyar bû jî pir kîloyê wî jî zêde bûn. Lingê wî diêşiyan sar kiribû ku ez ji Mûşê me gotibû ew melay Kurd e xêra xwe ji melayê merkezê re bêjim. Bira were dîtina min ez gelek şad bûm. Ez rabûm çûm ji bo nê min got extiyarekî ez herim me re çi dibêje. Me heqe hewadisî wî jî hene. Ez çûm hevdû nas kir gelek kêfa wî ji min re hat îja digot tu zanî Xoca Efendî digot min berê nizanbû ez Kurd im. Min got qey koka Kurda Tirk e ez teze pê hesiya min. Îja min got Samî abê te pirî hestiyê Kurda şikînandî ji te re gotin kemî qiran Samî tu teze pê hesiya çi de ka here wan hestiyê wan kesê te şikînandî cardin bînin şeklê berê bicebirîne îja bira te helal bikin paşê were îja dilê wî dima pir îja digiriya digot min nizanbûye filan îja rojek ji min re got got mela got eger we Kurdistan çêkir got tu gere me têxî emniyet genel müdürî. Ez jî keniya min got Samî abê ez îmam im ez ne bi siyasetê re têkiliya min heye ne bi çêkirina Kurdistanê re ez feqîrê xwe dê li ku çêkirina Kurdistanê li ku welew ê dixwazin Kurdistanê çêkin hene eger Kurdistanê çêkin jî tu selahiyetekî min tune ye ku ez wezîfe bidim te dixeyidî. Digot na. Digot ez zanim Kurdistan çi be wezîfeyekî mezin dikeve destê te. Îca ez ji keniya min got mêr mêra nas dikin tabî. Min dikir nedikir serwext nedibû êdî min ji dilê wî nedişkêran. Min jî got temam Sami abê sozê Xwedê eger Kurdistan çêbe eger ji bibim serokê Serokkomarê Kurdistanê û tu jî nemirî tu 101 salî bijî ez ê te têxim genel müdür îca pir kêfa wî da digot Xwedê ji te razî be. Digot ya mera tu çiqas însanekî baş î filan. Rojekî min got Samî abê qe xatirayê te hene yanî bîranînên te wextê ku tu ew sal bû te emniyetê de wezîfe kiribû te qe çi dî got xatirayê min pir in ez îro ji te re yekî bêjim. Got der dorê Meletî li cîkî şêxekî hebû şêxê terîqetê terîq da xelkê dora wî tije sofî û însan çêbûbûn mirîd çêbûbûn got amîrê min ji min re gotin hikûmetê wezîfe daye te tu herî şeş meha wekî sofî li wî dergahê bisekinî. Vana çi dikin çi karî dikin şêx wezîfa wî çi bi kêra têkilî wî heye tu ji me re her hefte raporek dişînin. Got ez jî çûm min potmotê kem girtin li xwe kir û rî xwe jî got min berda çendekî. Got çûm got ez hatime vê dera min xew da însanekî pir muhterem li vira dîtî xew da gazî min kirî. Gotî were cem me ez hatime ku me birin çûne odekî tijiya merivin tev birûne bi ciberin bi şaşikin. Got ji min re gotin. Ew merivê gazî te kirî gotî were kî ye? Got min çû destê şêx paçî kir min got viya ye. Gota pêş te fotrafê şêx nîşan min dane. Ez şêx nas dikim tev cemaet nizanim. Got ez çûm awalê nêrin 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 got min got ev han şev di xew de hat xewa min ji min re got were cem e ev viya ye. Ez çûm destê gotin wellahî rast e şêxê me ev viya ye. Got ez êdî mam li wê derê got her hefte êvarê îniya lembê kêm dikirin got şêx dihat huzûra me zikir dikirin. Got şêx ji Ewropayê tedî nadî her kes zane ew qablo hene qabloyê elektrîkê. Ew ê wisa elektrîkê piçûk tê dane ronî didin ronîkî hindik didin. Digot şêx ji xwe re ji Ewropayê yeka bi pîl hanî hatiye li bedena xwe wa dilûfîne û ja wextê tê zikir dike tavê di binê pota de diçilwire yanî nûr jê dibare û her kes dibêje Şêx Nûr e yanî Şêx Nûrekî Xwedê Xwedê ji me re şandî ku Şêx bi xwe jî însanekî cahil bû nezan bû jî feqet got pir sextekar bû ku ez şeş meha mam got êdî wê êvarê yanî min kirî dilê xwe êvara îniyê ye ez ê wextê Şêx cardin hat ez ê herim Li qarşî miletê û potê ser vekim ya ji biqelêşim ew qabla wî derxim ez bêjim ha Şêx sextekar e qablo wa xistî bedena xwe dora xwe piçandî yanî binê cilê xwe potê xwe eleqekî vê û Nûrê tevî hevdu tune got wextê Şêx derket were çilûrê got ez rabim got min dî ew sofiyê kêleka min zor da çoka min got rûnê got min got îşê me ye got ez ji te divêm rûnê. Kum got tu kî law îşî min heye wesfa min heye got ji min re got law rûnê tu tenê wesfa te tenê ye. Got min dest xwe avêt cêva xwe min nasnama xwe nîşan da got min got ha ez komsêr im wesfa min heye li vê dera. Got ji min re got lala ew têxi cêva xwe got ew ji dest xwe avêt cêva xwe yek derxist Qurma Yüzbaşî ji Enqerê hatî. Got ez ji bajarê derê dora nayê bira male na kişan bajar û gejî û bajarê çi bûm. Got ew camîra ji Enqerê hatibû got min hê dika nasnama xwe kir cihê xwe got min temam komutanım hurmeta min ji te re heye. Got însanên sextekar pir hebûn. Lê got di kurdan de zêdetir in. Tu zanî min got ez dizanim hema tu zanî çima îja got wele ez nizanim çima min got jî ez ji te re bêjim. Melayê sextekar, şêxê sextekar, esnafê sextekar, rewşenbîrên sextekar, nivîskarên sextekar yanî siyasetmedarên sextekar di her miletê de hene. Lê miletê dinê na çiku dewleta wan heye zeman zeman dikarin sextekarê xwe bigirin têkin hepsaya ceza lê bibirin. Ê me dewlet tune û hiqûqekî jî di navbera di navbera partî û rêxistin û siyasetmedarê Kurda de tune, yanî kî sûcî bike ew jê re kar dimîne. Ji wî sextekar zêde dibin. Eger te pozê du heft sextekara jê kira, ha ferq nake bira mela bin, bira şêx bin, bira nizam siyasetmedar bin, kî dibin ew dizanin. Wextê te pozê du heva jê kira ya te du heft sextekar bi dar de bikirina, her kesî xwe tobê serê du kesî sextekarîtî nedikir. Ê hiqûqek wer name de tune, Merî dertê hezar îftirayê bi bi însanekî mezin da dike mesela ke jê re dengê xwe nake. Ke jê re dengê xwe nake. Ji wî bêdewletî gelekî zehmet e. Werê bêjin mesela dewleta me tune wa dewleta me Tirkiye ye wa em binê ala wî da dijîn filan ya jî dewleta me Iraq e ya jî em bin dewleta me Îran e. Her kurdekî li ku dijî yanî. Wisa bêje jî dewlet Merivê xwe nas dikin, hemwelatiyê xwe baş nas dikin. Ez pir dizanim gelek tiştên nebaş li herêma me çêdibin, dewlet dengê xwe jê re nake. Kî çi dike jê re kar dimîne. Ji wî gerekî Kurd hiqûqekî deynê navbera xwe û Kurd bi xwe bi xwe ji ji heq û hiqûqê hevdu re bi hurmet bin, bi rêz bin. Însanê qenc ez her wextê jê îstisna dikim, tenzîh dikim wan ne tê de. Bi sextekara re ji wextê kes hevalî neke, civaka me wê bi roj bi roj ber bi başiyê biçe înşallah. Bimînin xêr û xweşiyê.